Bele temaşevanên hêja ji bo gotûbêjiyeke bêtir li ser helwestên navdewletî û stratejiyeta nû ku li Rojhilata Navîn peyrew dikin û bi taybetî li Sûriyê niha dirê Skype ve şirovekarê siyasî Omer Smaîl li gel min e. Mamoste Omer Dembaş berdewam behsa stratejiyeta welatên zilhêz li navçeyê tê kirin, dibêjin ji mêj ve ev nexşerê darêjtine û niha kar li ser dikin. Dibêjin plana wan wela parçekirina Rojhilata Navîn e, her kes û li gor berjewendiyê xwe. Ji ber çi heta weke niha doza kurdî nebûwa weke band an bin mijareke girîng ji wan siyaset ango ku pêşerojên nexşereyên ji pêşerojê ku ew welatên zilhêz dibîn dideynin bibe ku nexşeyeke ango jimareyeke mezin. Dem baş û silav li te û temaşevanên hêja. Bi rastî çareseriya pirsgirêka Kurdistanî am di Rojhilata Navîn de piştî sedsaliya Tîfaqiya Sykes-Pîco derbas bûyî, girê daye du tiştê gelkî giring be. Yek jê navmala Kurdî bi xwe, Kurd yanî Yekîtiya Kurda bi xwe ew amil zatî li Kurdî yanî yekîtiya Kurda ya di duwê ya ji derve ku dewletên zulhêz wek te kerem kirî ku mesalihê wa li gel Kurda çêbin û mesalihê wa li gel Kurda hene ji ber Kurd welatekî cografya zengîn e, dîrokeke zengîn heye, miletekî xuristî ye, çalak e, mêr e û diyar dikir çalakvan pêşmerga çawa mêranî berevanî ber hemû dinyayê û hêzê dinyayê de dikir ji bo zarokên cîhanê hemî karibin razin ew terora DAIŞ û xeyrî DAIŞ pêşmerga şikest, ser sînorê pêşmerga şikest. Ev her du Ev her du yanî girîng in. Lê Yekîtiya Kurda bi rastî du tişta hişt ku Kurd dijminê Kurda bi zortirîn dem de êrîşî Kurda bikin. Yek jê piştî wek me gotî sedsaliya Sykes-Pîco derbas bû û Serok Barzanî jî ragihandina serxwebûna Kurdistanê û îstiftayê û ya ku dinyayê de çênebûwe miletek 93% bêjin me azadî divê, me dewletek serbixwe divê û heqê me ye û em Mamoste Emer, Mamoste Emer, te di gotina xwe de te got ku Pêşmerge û Kurdan efsane DAIŞ'ê têk şikandin. Heta weke niha piştî heft salan ji derbasbûna krîza Sûriyê û bi peydabûna ango têkçûna rewşa Rojhilata Navîn, bi tenê Kurd palewanê şerê DAIŞ'ê ye. Çi destkeftê din li cem wî hene da ku em bêjin Belgenameyek ango peymanek jê re hatibê dan da ku destkeftine bêhtir bi dest bixê. Keko ev guhdana dewletên hêzên navdewletî piştgîriya Kurda di ragihandinê û çûnûhatinê û gelek meselê dî de kirin ji bo wê berevaniya wa pêşmerge wî, fedla wa pêşmerge wî. Bi rastî hêzên navdewletî mesalihê xwe digerin dereca yekê. Ev dîroka dinyayê hemiyê de tu ji cenga cîhanî ya yekê û ya di duê derbas bibe û heta niha. Mesalihê wan ser her tiştî re ne. Lê em Kurd jî eger em yek ban Em me pîlanên dewletên desthilatî Kurdistanê qebûl nekiriba li ser hev, me yê me yê giringîk daba wa berevanî û wa xwîna şehîdê pêşmergeyê me yê ku di ber şerê terorê de hatî, me yê nextê wa wê xwînê me yê azadiya Kurdistanê anîba. Lê ev rikberî, ev rikberî û ev pîlan û ev berimberiya Kurd xwe bi xwe hinek hêzên Kurdî eşkere leşkerê rejêmên desthilat in li ber çavê dinyayê hemiyê. Ev dihêlê ku hêzên navdewletî jî ji xwe re nê Bi tir li mesalihê xwe dinêrin. Yanî rex min peymana Hewlêrê yek û di duê ti derbas be peymana Duhokê heger çoba serî rewşa Kurdistana Sûriya û Kurdistana Iraqê jî wê ne ev ba. Baş e mamoste Omer, li gorî tevayek û şirovekarên siyasî dibêjin sedema yekê ku Kurd nebûye hejmareke mezin di stratejiyên welatên zilhêz de neyekbûne Kurdan e. Weke te jî da xuyakirin, tu gazind ji welatên zilhêz, welatên dagirker ên Kurdistanê nayê kirin ji ber Kurd bi xwe projeyên wan berovajî hev in, li dijî hev kar dikin. Madem kar û xebat eger Kurd nikaribe xwe rêk bixe û yekbûnekê dirust bike, xebatê ji bo çi dike? Kar ji bo çi dike? Belê, di nav Kurda de ne hemî partiyên ava bûn ji bo xizmeta gelê Kurd û Kurdistanê ye. Yanî ev heqîqet rastî ke vê em zanibin. Di nav Kurda de destpêkê de du stratîcî hene di nav Kurda de. Kurdistanî am. Stratîcîk doza girêdaya bi şoreşê Barzanî yên berdewam li pey hev û şoreşên Kurdistanî yê li pey hev, Girêdaye bi bi rêbaza Barzaniyê Nemir ya ku doza projeya netewî û elaqatên ku xizmeta gelê Kurd di hêzên navdewletî re, elaqatên tektîkî bi rejêmên desthilatî Kurdistanê ji bo sînorê wa bi hev vane, mesela Sûriyê heger çûn û hatinek, heger mesela Iraqê dîtinek ya Îranê yan Tirka, Lê elaqatên xwe yê stratîcî bi Ewropiya re û serê wa de Emrîkan wa. Ev stratîcîk xizmeta berjewendiyê gelê Kurd ev ê dixwest hemû gelê Kurd li ser biryarekî bin ji bo îro roj vê firsê, vê berevaniya ku Kurd berevaniya cîhanê hemiyê dikin îstiglal bikin û di serxwebûna Kurdistanê de dewlet hemî erê bikin û ji mafê rewayî gelê Kurd bî wê çoba serî. Lê stratejîk taniş di wê de heye, ji kevn heta niha rijêmên desthilat çêkiriye. Mutemesile bi Yekîtî Neştimanî û pkk. Ev ev her du û teban dûvelankê wa li Sûriyê Yekîtiya Neştimanî dûvelankê wê ehzabê pê ve girêdayî li Sûriyê hene. Pkk jî dûvelankê wê îro li Sûriye bi rijêmê re Kurdistana Sûriye hemiyê vala dikin û heyata siyasî û eşkere dibêjin em kê gotiye em dewletek kurdî dixwazin yan em projek netewî kurdî dixwazin. Em ji xwe re nê mustalahê umme dîmoqratî û ew xwe ummeta dîmoqratî hemiyê qebûl dike lê umme li kurdiyê qebûl nake. Lê ev her du stratejî çi manê? Stratejiya Yekitî Niştimanî elaqatê wê stratejî bi rijêma Îranê re kevn in. Li Şamê, paytexta Şamê paytexta Sûriyê li Şamê hatiye ragihandin. Xizmeta rijêmên desthilat ke cehşikê 66 a çêkirin û 16 Oktober jî ew peymanê xwe nuh kirin û yanî ev her du stratejî li tenişt hev in. Baş e Ji ber wê yekê mamoste ji Emar. Kurd Belê belê. belê. Ez ê bême ser rewşa Kurdistana Sûriyê. Dawîn lêdwana Amerîkî ya James Jeffrey bû şandeyê taybet yê Amerîka ji bo Sûriyê ku tê de got, Pêwîst e Kurd beşdariyê di proseya siyasî ya Sûriyê de bikin. Di dema niha de Tiştê çi ji Kurdan tê xwestin aliyên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê da ku xwe li gorî wê stratejiyeta nû ya Amerîka ku nexşerêya Sûriyê tê daniye tê de xwe biguncênê çi ji wa tê xwestin? Keko, mesela Sûriyê, Kurdistana Sûriyê girêdaye bi bi rewşa Sûrî giştî ve. Yanî Sûriya me her car ez dibêjim îro nemûzî dewle li faşîl e. Hemû hêzên û terorên dinyayê îro ji xwe re qaçaxçiyê dikin ser xwîna Sûriya di welatê Sûriya de di erda Sûriya de. Û nexasim li Efrînê ez her car Efrînê tînim nimûne ji ber kiryarên çêbûyî li Efrînê nîşan dide ku ne hêzê dinyayê hemî û mafê rêxistinê mafên mirova hemî întîhakatê ku li Efrînê çêdibil berçav nagirin. Ji ber wê wexta li berçav nagirin hemî întîhakat û û xirabûna dijî Kurda tê kirin di Kurdistana Sûriyê de hemî li berçav nayê kirin. Lê nexşerêya ku te kerem kirî gotî nexşerê Nerîna min danê ew peymanê di navbera Emrîkan û Sûriya de di Rosa de ew ê herine serî. Di wa peymana de Tirkiye derbas kirin. Ji rejêm kirine di îmtîhanekî de vê tişt ji rejêmê re gotin vê tişt Îranê re bêje vekişe û rejêma Sûriyê û Beşar Esed nikare bêje rejêma Îranê vekişe. Tirkiye dixwaze hê jî derbasî Şerqê Firatê jî bibe. Yanî qonaxekî gelkî zehmet e. Lê ya Kurda ya muhim yanî ya ku hîvî û bawerî tê de peyda bîn. Wexta. Kurd wek şandekî serxwe Encumena Niştimanî ino hazir bibin di di civatên çêdibin ji dervayî ji bo çareseriya rewşa Sûrî û mesela Kurdî ew cihê hîviyekî gelkî mezin bû. Me digot ino wê encumen karibê îstîanê bi kewadirên qanûnî û şexsiyatên Kurdî yanî yê têgihiştî bike ku vê vê hey'a he xurt bikin. Tanişt wê danê PYD jî piştî feşela xwe li Efrînê û li hemî dera wê tev ji va kiryarê xwe berdê wê mubadera ewil bike va girtiyên tevgera siyasî Kurdî û serê wa de girtiye Encumena Niştimanî Kurdî wê PDKS wê wa berdin ji zindanê xwe wê badêrekî bike ku tevlî vê hey'a he bibe ji ber biryara çareserkirina mesela Kurd li li nav hêzê dewletê ye. Baş e, gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Omer Smaîl ku di rêya Skype ve li gel min bû. Gelek spas mamoste.